Bağı İrem geştek li nav şi'ra kurmanciya klasîk Tehsîn İbrahîm Doskî weşanên dara. Pirtûka Tehsîn İbrahîm Doskî ya bi navê Bağı İrem geştek li nav şi'ra kurmanciya klasîk ji hêla Mehmet Zahîr Ertekin ve hate amadekirin û ji weşanên dara derket. Tehsîn İbrahîm Doskî di sala 1907 de li bajarê Duhokê jî dayîk bû. Piştî li vî bajarê xwendina xwe temam kir, li Zankoya Bexdayê icazeta zanînên şer'î û ilmê hedîsê stend. Bi zimanê Erebî û Kurdî bi dehan berhemên lêkolînî û wergerên wî hene. Heya niha li Kurdistan, Tirkiye, Erebistana Siûdî, Lubnan û Îranê gelek berhemên wî hatine çapkirin. Nivîskar ketiye pey destnivîs û mecmuayên Kurdî û ji wan gelek sewt û rengên nû yên kurmancî vehwandiye hundirê pirtûka xwe ya Bağı İrem. Ev berhem hîn zanînên me yên derbarê wêjeya Kurdî de diguherîne. Mînak, berê me dizanî ku piştî Elî Herîrî yekem helbestvanê kurmancî melayê Cizîrî ye. Lê bi vê xebatê em hîm dibin ku Mele Mehmûdê bi nasnavê Hemîdî tê zanîn beriya Cizîrî helbest nivîsîne. Nivîskar bo vê yekê armanca xebata xwe wiha vedibêje. Di dîroka kurmancî de gelek nav hene, hê jî bi ber guhên me neketine. Her wisa gelek berhemên hêja jî hene bi ber çavên me neketine. Gelek sedemên vê çendê hene. Lê ev der cihê behskirina wan nîne. Bilê, tiştê min divêt bêjim ev e. Li ser vekoleran karekî lazim e îro. Ew bêrawestan li nav van û berheman bigerin, li dûv nivîştok û destnivîsên kevin biçin û bi dest bixin û tozê ji ser daxutin. Ew nav û berhemên tê de heyîn bi rengekî nû û hêjîn bixîne ber destên xwendevanan. Da wêneyê dîroka edebiyata me bi rengekî temamtir û durustir bête berçav. Xwendewan dema Bağı İrem bixwîne wê bibîne ku navê gelek helbestvanan cara yekemê bibîse. Lewre Bağı İrem 34 helbestvanên Kurdî kurmancî yên klasîk ên nû dide nasîn. Ji helbestên wan numûneyan pêşkeş dike. Her wiha çend helbestên xwediyên wan neyên zanîn jî di pirtûkê de bicihkiriye. Yek ji wan ev e. Çi işqê sohtim ez wallah, çi derdek wê bi atêştê. Bi derbê halê têne min, bi rûskan ser heta leştê. Tu yî pênc ferz bi cuda min, qiyam û hem qiûda min. Dinê carek de rûda min, tu yî dermanê nû weştê. Bi saya vê pirtûkê hin helbestên ku xwediyê wan nenas bûn, an ji bo xwediyê wan gengeşî hebû zelal bûn. Xwedanê wan ên rasteqîn vê pirtûkê derket meydanê. Mînak hin kesan ev çarîn di Spart Ehmedê Xanî, hin kesan jî wekî anonîm binav dikir. Kan me'dana sidq û sefa, kanî Muhammed Mustefa. Behra kerem, kanî wefa, kanî Muhammed Mustefa. Lê piştî ku Bağı İrem çap bû, xwendevan haydar dibin ku xwediyê vê helbestê Ebdullahê Meğribî ye. Nivîskar vê helbestê di nav destnivîsa Mihemmedê Qurmuşlî de a ku di sala 1868 de li Amedê hatiye nivîsîn peyda dike û xwediyê wê keşif dike. Bağı İrem mifteyeke ku gelek deriyên din li ber wêjeya Kurdî vedike.